Navê min Zilan Diyar. Ji bin salvegera çaremîn ya min bicê ku derbasî pêncî dibe. Serê de hevalên ku di vê hemlê de şehîd ketin. Şehîd Ebûlêla, şehîd Bengîmûş, şehîd Koçerîn, şehîd Sema, şehîd Zagros. Şahsê hemlê hevalan şehîd ku vê şoreşê de tekoşîn kirin giştin asla şehadetê bejnê xwe dewînin. Ji bin hemla min bicê pengava rizgarkirina ku me da dest bikirin. Di serî de di hetanê astekê pir jorê de fedayîtî qehremanî hate meşandin. Di hetanê astekê barmancî ve kilîtbûyîn daha zêde. Ev ya dema ku me gel rizgar dikir, an de dema me diçû gundek dikir. Pêşwaziya millet ji bona me an de avêtinê millet ku pir carî dema dihatin bi mayînên çeta ve mayîn wa de teqiyan birîndar dibin bile ama dîsa jî xwedavêtin me ew di me de daha zêdetir îsrar çê dikir ku em bikaribin bajarê min bicê rizgar bikin ji Daişê. Ku em bikaribin ev morala ku gel jiyan dikin hemberî me em hîn mazin bikin ku ew gel bike ve rehet jiyan bike. Di wê hedefê de her timî jî tekoşîna me û şer me da meşandin. Wekî endamên me pejî jî di şexsê şehîd Sema de, şehîd Koçerîn de, şehîd Bengî de derxwedaniyek, fedayîtiyek û pir evelên şehîd de jî hetanê astekê pir jor de hate meşandin. Şehîd Rojbîn, şehîd Deniz, şehîd Berçem pir heval ku dema hestên pir cuda jiyan dikirin dema ew gel xwedavêta hemêza we hevalana. Dema ew gel xwedavêta hemêza şehîd Sema tê bîra min her digot dema ez gel wisa dibînim digot kîma min zêde dibe û ez xwazim hetanî davê jî vî bajarî xilas bikim. û di wê asê de jî tekoşîn dikir hetanî qehremaniyekî mezin jî gişte şehadetê. Ji bona wê jî meselan min bi ji bona me bibû wekî hedefekî ku em gelekî bindest xilas bikin û çi dibe bila bibe jî hetanî dilova davê de jî em şerî bidin meşandin ji ber ku ew hestên jina dema dihatin me didîtin an de hestên ku me li beramberî wî jiyan dikir pir cuda bû. Tiştekî aniyên ku tu carî însan nikare bîr bike û her timî di birê mirovan de be. Ji ber ku dema tu ji zilmê xilas dibî ew hestê tu jiyan dikî pir cuda ye. Aynı zamanda însanekî dema yekî zilmê xilas dike jî pir cuda ye. Hestên azadiyê, hestên tu hîs dikî ku tu tiştek ji nava dibêjî nava agirekî derxist te wî ji tunebûnekî xilas kir. Ew hestana jiyankirin, gorî wê şerkirin, tekoşînkirin di şexsê jinên ku me di min bicê de rizgar dikirin an de gelek min bicê bixwe di me de daha zêdetir dikir. Di me de daha xur dikir ew hestana û menê hetanî di vê davê de jî hetanî taliyê de jî me di wê esasî de me şer da meşandin, tekoşîn da meşandin. Yani kêleka vê tiştî jî çeteyên Daişê ku îro piştî hemla min bicê çil Reqa, çil Tepqa, çil Dêrezor hemleyê ku hatin meşandin, berxwedaniyek ku hatin meşandin, têkçûna Daişê, serkeftina YPG, YPJ li hemberî Daişê ku hate îlan kirin. Li kêleka vê Daîş binkeftina xwe qebûl nake û her dixwaze xwazindî bike. Belkî şineyên veşertî li Dêrezorê li alanên ku hîna dibêjin ya hicrê wanî veşert hebin dixwazin taqemeniyan bikar bînin, dixwazin dîsa gel rêxistin bikin, dixwazin dîsa îdeolojiyê xwe nava gel de zindî bikin. Ji bona ku ew serkeftinê ku hatiye destxistin bin pê bike. Ama ev tişt tu carê pêk neyê wê tu carê jî nebe bila ji Daişê re bibe xeyalek ev tişt. Çünkü me ew hestê ku me dema ew gel rizgar dikir, me jiyan dikir ew coş û morala ku gel ji me digir me didît ew ê her timî ji bona me esasek be ji bona ku kî gelek dibe, çi welatek dibe, çi însanekî bindest dibe em ji bona ku rizgar bikin em ê heta davê tekoşîn bikin. Wî hestî jî jiyankirin, tekoşînkirin hetanî davê wê ji bona me bingeh be. Wekî endamê YPJ jî di vê rêyê de meşandin, di vê rê de tekoşînkirin, bi wan hestan jiyankirin, mazinkirin wê her timî ji bona me esas be. Wê her timî jî ji bona me wekî quwet û hêzekê be. Xeyalên ku hevalên di min bicê de şehîd ketin û di pir hevalên ku di vê şoreşê de jî canê xwe dan negîştin xeyalê xwe em bikaribin pêk bînin.
ام بکربن سر بخینن ام بکربن ده دیسا زنده بکن و گله کو هاتیه بین دست کرن ده زده ترجی جوان رب بین هزو چافکانی مورال کو ام جوه بین دسته جوه زورداری خلاص بکن جور شونده گاوه که ماستر باوجین گاوه که ده خورتر ده شخص همی اولین شهید ده جوان مورال هز بریار به ارمانجره کلید بوین جخوار اساس گرتن و گوری ویجی تکوشنا خواهم مشاندن دوی دما هایده دوی پیواجیا کو ده هر آلی که ده ایریشن تکو تینا قواندن لهنبری وی ایریشه چه بواره فیزیکی دبه چه دواره پسیکولوژیک دبه حتی داوی تکوشنایی کرن به ایدئولوژی باوری خواه باور کرن و مشاندن و جبنا وی پیواجی بونا برسه که خورد و جبنا حوالا شهید که حمله میموجه در جان خودان شهید کردن و حوالا که بیشتی شورش کردستان در شهید کردن خودی لوان در کردن دوشو پاان در مشاندن و گل خواه و چی گل مروواتی دبه جوی بین دستی که تی سروان قوماندن تکوشنایی کرن شر کرن لبر خواه داین حتی داویش بنا ما اساس